Roj baş, silav û rêz, em xêr hatina we dikin. Destpêkê sersala Radyo Star em li pêşî bi taybet li malbatê şehîda pîroz dikin, li Serok Apo pîroz dikin. Li çi endamê ekîb de em li wa pîroz dikin, em bêjin bernamecekî bi serkeftî bû. Bi rastî çiqa em bêjin ev bernama Radyo Star dengeha çi her çar parçê Kurdistanî çi kesê hebû ez yek jê gelekî min hej bernama wa dikir bi rastî bernama ki gelekî bi serkeftî bû. Em ji serkeftinê ji war dixwazin û ya ya dî jî rexneke me li ser wa heye. Ji ber pêkhatê me ya ereba gelekî gazinî dikirin û zimanê erebî kêm e. Em dixwazin ji bernama Kongra Radyo Star piçkî bernamcê xwe yê erebî zêde kin ji pêkhatê me yê ereba re. Ya dî jî ji xwe em demê ji endama re dixwazin. Ji ber bi rastî bernamicekî bi serkeftî ye. Bernama gelekî xweş e. Yanî bernama wana ji hemû bernama yanî fikira siyasî ye, aborî ye tu çi bernameyê bixwazî em demê ji wan re dixwazin û em dêjine wana sir sala we pîroz bê, salvegera Radyo Star pîroz bê, her û her sala we pîroz bê. Ev jî ji xwe fikir û ramanê Serok Apo ye ku ev jingeha vê astê Jinê me di hemû dema de û di hemû karî de bi serkeftî ye. Careke de pîroz bê li hemû jinê cîhanê û bi taybet li malbatê şehîda û li Serok Apo. Navê min Munteha Xelîl e, ez ji bajarê Terbespiyê me. Ez ji bo vê salvegera Radyoya Star ez ewilî li Serokê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikim li hemû gelê cîhanê. Rastî ez jî yek ji guhdarê wê bûm û mêvanê wê jî bûm. Rastî rastîke xwe hebû ew jî şoreşeke xwe hebû ser piya bû rojane li kolana bûn li gelek cara ez jî bûm mêvanê wan ez tê de ştexilî me axivî me û ji bo Radyoke rastî jî kî dengê xwe li dinyayê bela kiribû. Giranîke wê hebû, guhdariyê wê gelek bûn. Rastî gelek caran dibû tesaduf em li ereba siwar dibûn her kes danî ser, her kes lê guhdar dikir. Gelekî yanî cihê wê nakê hebû û em dixwazin hê jî kê pêşkevê û hê jî bernamcê wê ne pêştir bikevin weke em bêjin bernamcine ser dayika çêkin berê hebûn jî ser zaroka ser hemû mecala hebûn hê jî bêhtir bikin lê ji ber ku ev radyo rastî jî kê serkeftineke wênakê cuda hebû û înşallah em dibêjin hîn jî kê. Ew ya vê de jî kê em em serkeftinê jê re dixwazin û em dibêjin hûn tim hebin, hûn tim serkeftî bin. Navê min Şerîfa ye. Ez ji bajarê Tirbespiyê me. Ez salvegera Star FM ez pîroz dikim. Ez yek jê guhdarê ez Star FM im. Ez gelkî kêfxweş im û weke pêşinyar em dixwazin bernamijna hê baştir em ji zaroka re û ji dayika re ji bo guhdar bikin û gelekî spas.